Niha ji we re behsa mijareke gelekî cuda dikim û ji bo her kesî ev mijar girîng e. Çi jin, çi mêr. Yanî ne tenê kurd bin, kî bin, mijareke gelekî girîng e. Meselen çi ye? Qelewbûn e. Hinek hene ji qelewbûnê ditirsin, zû qelew dibin. Hinek hene zeîf in, dixwazin qelew bibin. Kêm kes hene yên ku zeîf in, dixwazin qelew bibin. Qelewbûn pirsgirêkeke gelekî mezin e. Dibe sebeba gelek nexweşiyên cuda. Ji ber wê yekê gelek kes ji qelewbûnê direvin. Qelew dibin, bi pey doktoran dikevin ji bo ku xwe zeîf bikin. Mijareke girîng e bi rastî min xwest di vê bultenê de behsa vê yekê bikim. Doktora Jîn Gedro pispora xwarinê xelka Efrînê ye mîvana min î. Doktora tu bi xêr hatî. Kêfa min gelekî hat tu bi xwe xelka Efrînê lê te li Erê ez ji xelka Efrînê. Tu li Entabê dimînî. Li Entabê dimînim naka. Bî 14 sal li Entabê me. 14 sal li Entabê. Tu bi xêr hatî. Cara yekemîn e te yê Kurdistanê? Erê, carê siref e. Hêvî dikim demeke xweş derbas bikî. Doktora Jîn, problema herî mezin çi ye? Mirov çima qelew dibe? Çawa qelew dibe? Na heyatê me gî dixeyire. Çima em hereketê me hindik dibe. Xwarinê me gî hirmon dibe, xwarinê me gî dixeyire. Ha em fast food ya jî vê xwarinê yanî eserî eserî em pir dixwin. Em gelekî dixwin. Hava gî ji esbebê qelewbînê. Bes hava tenê ne bes e. Yanî xelk nexweş dibe ji pişvayê. Ji ber qelewbûnê Erê. çi nexweşî çêdibin? Qelewbûn çi Qelewbînê bi xwe nexweş e. Nexweşbîn e. Erê. Qelewbîn bi xwe nexweşbîn e. Na xelk yanî yek bes qelew bibe tehlîla xwe xwînê xwe de hem kolesterolê gind radibe hem nexweşiyê şekerê vê re çêdibe hem nexweşiyê dil vê re çêdibe hem niqs vîtamînat mîneralê xwe kêm dibin kêm dibe. Kes ne hene ku meselen Zeîf in dixwazin qelew bibin? Erê. Heye. Mirov qelew bi çi qelew dibe meselen? Bi xwarinê yanî ew ên zeîf nexweşî ye? Nexweşî ye. Aha. Nexweşî ye. Erê. Ya ham nexweşiyê di medî xwe de ya jî di di cismê xwe de ilem nexweşîk xwe heye gi qelew nabe. Baş e. Yek çawa dikare qelew nebe? Wellahî gerek. Sîstemek heye Erê. bihêle ku yek qelew nebe mesela. Erê sîstemek heye. Niha dibên çi eke çû xwe qelew nebim. Baş e. Vê gerek silef ser tişteke wî bimeşe ya jî nîzamek xwe hebe ser gindi bimeşe. Ma berî bibe xîze navê xwe nîzam e. Yani nîzamê te ke çû be ez kê sibe nîro şev eke çi bixwim. Min xwar jî ez kê vay dixwarinê xwe de gerek çi tê de hebe. Ava gî gerek bi lîstekê ez mişkirî bê bêli bê çi bê gi heta qelew nebe. Baş e hinek kes hene ku meselen ez gelekan nas dikim ez vê ji te re bêjim. Bi rastî dostekî min li Parîsê heye nav nabêjim xelkê Bakurê Kurdistanê xelkê Bîngolê ye. Tu bawer dikî bi qasî 5 kesan spagetî dixwe, makaron, spagetî dixwe. Qelew nabe. Her zeîf e. Hinek kes hene meselen xwarinê kêm dixwin û zêde qelew, zû qelew dibin. Sebeba vê yekê çi ye? Sebeba vê jî cismê me re muqawemê xwe heye. Yanê meselen ge em bêjin mixar, mixar, mixar nehat xiyan. Bes çend sal din ê warê arta xiyan. Çend sal din Tê hema derbikê de qelew bibe. Yani heva heye tiştekê. Cismê me re dîfa dike dibe ez qelew nabim, qelew nabim bes derbikê de qelew bibe. Baş e. Hinek hene meselen diçin xwe emeliyat dikin. Mehda xwe biçûk dikin. Erê. Mehda xwe didirûn nizam çi dikin. Erê qut dikin. Qut dikin. Mehda xwe qut dikin biçûk dikin. Erê. Baş e ev tişta? Erê yanî çend care de baş e. Kiça baş e na ew nexweşa vê re gerek e zû zû dayê. Mesela 120 kîlo ne 130 kîlo ye. Gerek dayê û zû gerek dayê erê baş e. Û bes da ket jî gerek dixtir zanibê vê re çû bike gerek vê re tixziyê gendê îşî gendê gî hel bikin ge zû zû da kevê bes rind dayê. Ya jî xelkê adî gerek çênekê. Yani sibtar nexweşîk çê tunebe gerek tu çênekê. Yewaş yewaş tu da kevê bidûnî ino boy ecele bînê na wan baş e. Baş e, xwarina bi şev çawa ye? Xwarina bi şev. Xelkê me dihanî xwarinê bi şev dixwin. Bi şev dixwin rastî. Baş e yan ne baş e? Na xêr bi şev. Dibe sebeba qelewbûnê. Erê xêr bi şev dixwin. Lenî bi sibê têr naxin. Ti têr naxê ti cismî xwe ti î dixwazê ti nediyê erê tê bi şev arta. Birçî bibê ti kê bixwî. Çi bixwî meselem bi şev eger ti birçî bûyî? Ti birçî bî saet bî neh deh ti birçîyê ti kê bixwî. Dikanê tiştna tev hev kê yanî ne ne ansurik te ne tiştik tenê bê tev hev kê tişta. Mesela mixar ez ê mast tişkî xeyar re bixwim. Ya jî mixar ez ê meselen Nanikî tiştikî penêr dînim ser ya jî seletekê vê re penêr bixwim. Hevnagî him dê lê te birçînê bînê te diskinînê him jî heta rûyê din ê ji te re baş bê. Saetên xwarinê yên herî baş çi saet in? Em ji sibê de dest pê bikin. Erê ji sibê de. Ê baş çû şixulî te çûwa, heyatê te çûwa, tu çû wenkiye Gur we gerek baş be. Yanî ez saet deh radibim. Ne maqul e ez saet hefta rabim. Nan bixwim dîsa xew bikim heta saet deh. Tu çû radibê, tu çû vedihesê gerek xwarinê te jî wê saetê be. Bes her du sê saeta gerek me re carkê bixwe. Derengê herî derengê şevê saet çend gerek e? Gerek e. Bêca piştî wê meselen nabe yek xwarinê bixwe. Meselen saet deh. Piştî deh. Piştî gên di mere naxe dew di mere xewke. Aha, aha. Tiştekî din heye doktora Jîn meselen ji bo zeîfbûnê hinek kes hene heban bi kar tînin. Erê. Erê. Zerara wê heye? Zerarê xwe heye. Aha. Erê. Hebê zeîfbûnê tune ye. Yani ya bikûn vê eşbê nebtê ye ya jî tiştik e ya jî bikûn Yani vanê di tiştî sinaî kîme ew tê dikinî. Bes hevnagî jî tifê dixe nake. Yani se ti xwarinê xwe tu çê neke erê dibê tu mexe ez naxim îro ez siba naxim ez di siba naxim bes wele ez ê derbikê de bixwim. Pir. Te hevê hebna tune ne asla. Aha baş e. Kesên ku têne cem te bîtir gazina ji çi dikin? Yên ku meselen tên dibêjin problema me ya xwarinê heye meselen. Ya xwarin e ya jî vê re nexweşê şekir bi kûn heye. Nexweşê şekir jî hemû me re qelew dike. Yanî dêlê me re bixwe. Her herê me re bixwe. Ya ê bi kûn nexweşê serêşandinê ye, şeqîqa vê re dibên. Hava jî xwarinê pir tesîrê xwe heye ser gên de. Nexweşê kolesterol in, nexweşê Hinan vê re hene niqis yanî vîtamînetê xwe kêm in. Bes vîtamînetê te kêm bîn ha dikê nan bixwe. Dikê hereketê te hindik bibe dikê nanê xwe pir bixwe. Fehmnagî erê tên cem in. Nan qelew dike meselen ez nizanim. Meselen ez bi xwe tiştek tune ku nan pê re nexwim bi rastî. Ez nan bi nan re jî dixwim. Mesela em zarok bûn lehmecûn dianîn. Tu zanî me lehmecûn Erê dikin. Entabê jî meşhûr e. Xweş e. Mesela ez birincê kêm dixwim lê nan pê re dixwim. Patata nan pê re dixwim. Savarê, gêrmî, tirşik, nizam çî. Ez bê nan nikarim. Nikarim. Zerara wê heye? Zerara xwe nan bi xwe zerarê xwe tune ye. Bes kîça zerarê xwe heye wextê me re gelekî jê bixwe. Na xêr em gelekî jê dixwin li ennî şekrî me re radibe ji dixwînê de radibe. Neka me mesela me betatay xwar lê me nan xwar lê me çi xwar şekrî me re radibe. Bes manê ranabe şekrî me re gerek bi wî nanî re mesela me re goşt bixwe. Ya jî me re mesela zeytûn bixwe. Qelew nake goşt? Tiştek qelew nake bes kemiyê gende ya jî tu zêde bixwe wî çana me re qelew dike. Nika zêde zêtûne pir rind e. Bi qenaet bixwe yanî. Erê bi qenaet yawaş hindik hin yawaş yawaş me re bixwe zaten badî me xwar me dest pê kir ji xwarinê badî 20 deqe me re pê dihesê me re têr bûye. Mesela her kes niha dixwaze weke te zeîf be. Erê. Tu qelew nabî ne? Na qelew nabim. Xwe diparêzî ji ber ku doktorayî Nimûneyî dibê her kes hate cem te, nexweş hate cem te, te bibîne ji bo gelekî spas kêfxweş bûm û demeke xweş li Kurdistanê derbas bikî. Zor zor spas Doktora Jîn Kedro pispora xwarinê mîvana min bûyî. Kîjan ev ha baş tamam. Ez ê xatir bixwazim. Ez her bû min nizanibû ev kamîraya ew e ew e lê dibêje kamîra tu. Gelekî spas we temaşe kir temaşevanê nêja heta sibe saet heft bimînin di xweşî de û xatirê. Gelekî.